Hemî êvariyan gurûpekê gencên nîgarkêş dihêne ber rûbarê Dîcle û wênên Mûsila kevn dirust diken, dîmenên wêrankirinê û kavilkirina ewî bajarî diêxne ser tabloyekê, di heman dem de pêkvejiyana ol û netewan li Mûsilê tevlî wênên xwe diken. Rîsam êk ji nîgarkêşên bi nav û deng e li Mûsilê. Dibêjît aliyê rastê evî bajarî û taybet Mûsila kevn wêranî gelek pê ve diyar e. Ji ber vê çendê em li beramber Mûsila kevn kar dikeyn. Niha em li daristanê ne û ew dîmena li beramber me kavilkirî ye. Loma girîng e em wêne bikin. Ew jî aliyê rastê bajarê Mûsilê ye û çavê hemî xelkê li vî bajarî ye, ji ber vê yekê divê em rastiyan veguhêzin. Heta niha çi xizmet nehatine dabînkirin ji bo bajêr. Loma me biryar daye em wekû nîgarkêş aliyê rastê bajêr wêne bikin. Em van wêneyan wekû wêneyên fotograf dirust nakin, belê wisa li cihê zindî dikin. Ev grûpên nîgarkêşan gelek tawanên DAIŞ bi wêne dirust kirîne ewên bi serê xelkî hatîn mîna kuştin û girtin. Bêguman niha wekî berê nîne. Berê bajêr nehatibû kavilkirin me wêne kir. Belê niha bajêr hatiye kavilkirin em vê kavilkirinê, wêrankirinê wêne dikeyn da ku dilê me de herî zindî bimînî. Min wêne dirust kirîne li ser ewan hawlatiyên ku bihêne sêdaredan û çekdarên DAIŞ'ê çek di destê wan de ye û beramber hawlatiyê Mûsilî yan ku yê Iraqê yê rûniştiye li ser çûkê dixwe û tivenkiya li ser serê wî min pitir ji tabloyekî wiha dirust kirîne. Li serdemê çekdarên DAIŞ zorbeyî nîgarkêşan dest ji karê xwe berdabû ji ber tirsa girtina wan. Belê niha carek din vegeriyayne ser karên xwe, tabloyên ramana ewê sitem û zoriya DAIŞ bi serê bajarê wan înay dirust dikin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.